Bi xêr hatî mamoste bernama me. Razî me, zaf spas dikim. Temaşevanên hêja di vê bernameya xwe de em bi Mîrê Bilûrê hunermendê hêja mamoste Egîdê Cimo re nin. Em hêvî dikin wê dengê bilûra wî, dengê meya wî, dengê fîqa wî ji studyoyê me heta malê we were û hûn ê demeke xweş bi me re derbas bikin. Mamoste hatina te Yêrîvanê heta Amedê. Zaf spas dikim, zaf spas dikim. Ser serê me ser çavê me hatiye. Dîtina we jî ez gelek şa me. Ev çend car tu diçû Amedê û tê ez bawer im û 2003 de ji bo konserekê gava tu hat. 2005 jî kil hatim erê. Erê yanî di wê konserê de tê bîra min te gotibû gava te li meyê xist te li bilûrê xist te gotibû ez ji kêfa difirim li vê derê li Amedê. Hingî û qas kêfa te hatibû. Rast e rast e. Ez dixwazim tu hinekî behsa wê demê bikî ji me re mamoste ew hatina tenê wir û ew heyecana ku bi te re çêbû hinekî. Eke rastiyeke tu dixwazî bizanî çaxê ez teze teyarê peya bûm Ez hatim peya bûm êdî xilas bûm derece ez wî xwedayê ki min çûye erd paç kiriye ke ez dibêjim ev wetenê kal bavê min e ez gerek em bêjin paç kim. Çimku em bêjin islam ketiye rehê min da ke kal bavê me vira çûne ne hemû ciya bela bûne isa ji kal bavê min em aliyê Wanê çûne ça dibê nehiya Ozapê gundê Çubuxliyê Aksena min hesab kir eke ev wetenê min e, wetenê kal bavê min e, min erd paş kiriye paşê derbasî hatime Diyarbekirê. Ev jî xwesta me. Baş mamoste. Mamoste em dixwazin hekî li ser hunera Ez dixwazim zanîn çi ser derece em bêjin çaxên teze sazbendî dest pê kiriye em teze fîqê ve dest pê kiriye. Erê, erê mamoste. Fîq em bêjin ewa ez has hesab dikim. Alexander Makedonyaçî ewa em bêjin serkarê dereca eskeriyê bîye. Îca ewa gere herine operasyayê. Tên devê çemekî çamîna çemê Dicilê, çemê Volgayê, Rûsyayê nizam kî derê çendekî gere bimînin paşê herine operasya xwe, şerê xwe. Wê derê em bêjin êvara çaxê bê mene baneyê ser hat dilîze, bêna qamûş hat diçin tên Dengekî derdixin. Ew dengî dikeve goya Alexander Makedonasî, eke ew deng jî gelo nizam çi dengekî qudretî ye. Ew deng jî dibe em bêjin hemo ketiye guhê min eke wê hênî min çar dibêje fîq xwestiye ez fîqê xwe re çêkim. Cembe ji gundê me de Qamûşlû dibêjin. Ew jî em bêjin bîna daristana em bêjin qamûş hebûn. Ez jî çûna ber berxê malê, em ê pezê malê, dibe ew deng kete guhê min. Hema rojekî min çarqa xwe da, ez çûm ketime nava qamûşên xwe re qamûşek çirî, aniya yek çêkir, ya du da, ya sê deng lê derket. Ji niha ez dixwazim bêjim heke min ew xwestina min ser em bêjin wî ew ê wê ew ê altê min çêkir, xwe ji lê xist, çi qayde pêşî lê xistiye. Digotim Kuran çayê topê Qersê. Kuran çayê topê Qersê kilam heye sa. Ama wê kilamê lê dixist. Min lê dixist eradima ser banê malê. Banê mala me hinekî bilind bû gunda. Îca min lê dixist ew em ê tema gundî derdiketin digot kejo rabû ser ban rabin. Ez ê niha wê qeydeyê lê. Kerem mamoste. Dest xweş mamoste. Mamoste ferqa vê û bilûrê neyê çî dikar hinekî ji me re behs bike yanî. Ay niha ev behsa xeberê ji qamûş hatiye çêkirinê min got min xwe destê xwe çêkiriye lê xistiye hîn bûye lê dixist. Eva jî ya dar e dîsa fîq çi re dibêjin fîq e ew jî dar e. Lê dengê vê jî curekî mayîn e. Eva jî em bêjin. Akustîka ça ya dikê em bêjin akustîka dibêjin dengê wan çi cure her bên tim nebîne hev in. Ewa ji dengê wan em bêj baş xe. Na ewa ser qamûs dengê wê sobe. Ewa ji ser vê ez jî qayde gilêxim ser vê jî çi cure lê dikeve. Ewa jî em bêj min xwe afirandiye cem xwe ji re dibin kanîkilê. Ewa jî heba dereca em bêjin Kurd, Kurdistanê dere awan ketiye dilê min de. Yanî kanîk heye kanîkilê eke qîza çûye wê kanî ewa fantaziya min e. Eke wê derê çavê xwe kir dan. Baş mamosta. Dema xortaniyê ye vê yanî. Lê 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 ha. Dest xweş mamoste. Mamoste heta em bêjin deh saliya xwe te li gund dest bi lêxistina fîfayê kir û piştî wê jî emir derbas dibe û dest Emir derbas dibe ji wê de heta niha Ez dixwazim hinekî tu behsa perwerdehiya xwe bikî ya akademîk a ku em bêjin. Ew jî em bêjin ez a rast bêjim êdî xwestina me ber bi çandê hunera em bêjin muzîkayê ew ê gelek hebû û gundê me de em bêjin rojekî ew sazbendî kem heye sazbendî gel nav dengê hêna xwe da Şamilê Beko digotin Şamilê Beko hate gundê me yanê konsertê bide ew jî teva Neferê xwe, qîzê xwe, kurê xwe em bêj konsert didan. Ez hingê cihal bûm. Îca wilo hatin gundiya got ku ava xorta ji ku em bêjin ser altê em bêj cure cure lê dixe zordê me yê fîqê. Ê go baş e, go bîro wana ez bibihîm. Min çaxê lê xist cewî go sibê de ew teva grûpa me ye, teva koma me be. Gere bê em teva me em herin konsertan. Asa jaka çend sala tevayî çûme konserta da heta hate qerara radyoyê. Hate qerara radyo sala 1955 radyo vebû. Radyoya Erîvanê mamosta. Radyo Erîvanê erê. Ew radyo em bêj vebû hema roja ewil de bar bikî ewana ez teklîf kirim Casimê Celîl bû redaktor. Ewana ez teklîf ber radyoyê kirin min ça dibêje êdî ew şixulê radyo lê helbet ne ştatnî ne resmî. Ça hunerer yanî em bêjin Gayre resmî em ne resmî bûm hingî. Ake heft heşt sala bê resmî ez wisa min kar kiriye çunku min hez dikir eke wê navên dengê navê min radyoyê didin, muzîka min radyoyê didin, ez teşkîl dikim, çi dikim, çi nakim. Ji paşê hingî êdî resmî resmî tu hezar nizam çenda bû ewa em ê resmî ez hildame ser xebatê. Hin ez teknîka radyoyê re bûme nas eke ça operator, operator hanî na em bêjin Hûn dibêjin teknîk lê ez hin nîv ştat operator dixebitîm. Nîv ştat jî şa dibê ça sazbendî sazbendî min dikir lê ew sazbendiya min jî yekem min çû dengbêj gunda dest xistin bajarê Tilbîsê ciyê mayîn min pê dihesiyam kî derî dengbêjî baş hene kara pê tê xeçû şerê wî biro nizan egîtê têciriyê mayîn yê mayîn kîjan dengbêjî baş yekem min hez dikir min çû ew didîtin ewana hazir dikir tanê radyoyê. Min tanê radyo radyo jî hazir dikir. Û dengê wan di da radyoyê de. Ava xebata me bû. Wisa çiwa dibêje xêncî em bêjin sazbendî min operatorî jî dikir. Operatoriya em bêjin şeş stûdyoyê em bêjin radyoya Êrîvanê hebû. Mamosta operatorî em hinekî vekin vêna. Ez bawer im tu dixwazî bêjî te dengê hunermendên wê demê qeyd dikirin, ne? Qeyd dikirin û paşê jî min hazir dikir. Erê, tamam. Wan re Pêş de diçûm hazir dikir, dihatin em bêjin hêna wê hêna Casimê Celîl de, hêna Xelîl Mûradov de. Ewna ji tu cehildidan tayîn dihat min xwe ewna tamam em bêjin ça ez dixwazim min ewna tamam dengê ya dinivîsî hin qeyd dikir hin lê dixist tamam derec jî wer dikir hin jî elam di cî dikir. Jî hebû min ça dibêje programa çê dikir. Di hevpeyvînek te de min xwend hevdîtina te, naskirina te ya ewil bi Karapetê Xeco re. Erê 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 Karapêtê Xaço li Elawekê rast e rast e. Erê ew em bêjin Karapêtê Xaço em bêjin mala xatiya min wê derê hebû bi kêleka cînarê mala wan. Îja rojekî min ew mêrê xatiya xwe dît navê wî Dewrêş bû rehme lê be Dewrêş zaf heyf bû. Dewrêş min got qet cihê me em bêjin dengbêj êso tune neke yî dengê wan rind e ew e. Min got ez bêm eke dengê bîn me radyo bime radyo. Ew êdî xebata min bû ez çûm digeriyan dipirsî. Egîd got, Ewa cem e got yekî ermenî got em ê ji Sûriyeyê hatiye got qe ermenî jî nizanê xeber de. Got ewa kilama dibêje, kilamê kurdî dibêje bihar bike qe hela heta la min kilamê êsa nebîstine. Aha de min got gere ez bêm. Ele dewrêş hîva min bû gere ez bêm xatiya min mêrê dewrêş mêrê xatiya min got filan roj were hevra pekin ez hatim. Ez hatim çaxê em bêjin ez bikeme hundir da Karapêt nava baxçê xwe da xaliya xwe dikola bihar bû. Dikola min rojxêrî dayê da got serçaweratî me ewî me re xwe danî pêra xwe danî wê derê lê da hat camê. Hate malê kerem serçava kerem kerem ke hatê em çûne malê rûniştin. Min got min bîstiye ke em bêjin dengê te tu kurdî kilamê rind dibêjî. Ez dixwazim dengê te bibî kanê tu ça kilama dibêjî? Min got ez radyo hatime em ê ker em begem bikin em ê dengê te bina radyoyê filan e vêvan e. Ew ê hema pêşî kilama pêşî ya em jê re dibên dayikê lê cem me vira dibêjin em ê lawikê Metînê erê ha. Çaxê ew kilam got, min got hema ez te digerim got. Ez jî min got hema ez te digerim. Wisa vegem kirî. Hema roja ewil de ji mala wî de min tevayî ceriband, hema roja ewil de ji min pê rasta rast lê xist. Qe min nebihîstiye ca kilama wî, miqama wî. Cara yekem te stran Cara yekem min. Ji ew ji kete rehê min de kem te re cara gida lê xist. Aha. De min got ger em herin. Min got ger em herin îşa em em ê herin wê derê mala me de bijiribin, saetirê ez ê te bibim her radyoyê, em ê çawa dibêje wê derê dereceyê xwe hal kin. Îja Karapêt niha min re dibêje dibê dibê no em gere piya herin. Ê pêca ake 15 20 kîlometre dûrî bajêra Ciwan jê re dibên Sorxoza Çara. Karapêt ez dibêjim eva niha zaf dûr e em gere pê transport e dibê na em gere xwe re piya herin eke ez bi rê ve xeber din em ê çi bikin çi nekin dem got eke zaf dixwazî bar bike em piya heta 20 kîlometre hatine Êrîvanê em çûne mala me me ê wê re ji hinek xwe re cêrbandina xwe kir sibetirên bir çû radyoyê a min dengê Karapêtê Xaço isal radyoyê daye nivîsarê. Cara ewil mamoste te wî nas kir, te wî anî radyoyê cara ewil. Erê cara ewil min ew anî radyoyê. Min ew dîtibû, min ew anî, ewna kesek nas nedikir. Kîjan sal bû mamoste tê bîra te? Salê ji bêjin ez. Te bar bike em bêjin 1950 aksene em bêjin ake du sal bê der salek sal nêvek derbas e baz ke 1957 Mala yani te yekî wisa nas kir û te xist nav Erê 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 erê. Ji tenê ew na em jî Şeroy Biro, Efoyê Esed, Egîtê Têcir ewana gelek yê sa em bêjin meyîne yê dengê wan sa we hikûmeta me gelê me vira temam begem kirine ew yê sa ez yê sa ew digeriya me ke wana bînarim yê baş bînarim. Li yê din re ji xwe hatine radyoyê me wan re lêxistiye hazir kiriye sa min daye gelek em bêjin keçê me hebûne wê hênênekî Keçika nikarî heqa serbest bistrana digotin şerm e nizam çi. Ew Sûsîka Simo riya wan keça vekir. Sûsîka Simo em bêjin dekete ser dikê wisa em bêjin rê vekir xêcî wê derê hem em bêjin Aslîka Qadir yanê em bêjin Gulîzara Etar ça dibêje Zadîna Şekir gelek hene navê wan nikarim niha bîr bînim. Ewa temam me temam me Sûsîka Simo riya me vekir em bêjin dihatin me hazir dikir ewa min temam hazir dikir ça ez dixwazim Issa jî me dengê wan qeyd kir da radya kirine fonda zêrîn dibêjin. Fonda zêrîn radyoyê da. Mamoste gelek kurd hunermendên kurda. Ji zimanê xwe re xizmet nekirin. Yanî ya bi tirkî gotin, ya bi farisî gotin, ya bi erebî gotin. Ez dixwazim vê bêjim Kerapet gava ku bi eslê xwe filê ermenî tu pê dizane lê bi kurdî dibêje. Tu vê çawa dibînî? Yanî ew hêstaya yanî ew xwe kurdekî hîs dikir ez bawer im. Bêjin çaxê hêna dereca kî derê em bêjin Filîtê Quto dere dibê ez kurê Filîtê Quto tevayî me Hesen e navî. Dibê me tevayî kilam digot nizam çi dikir digot em Ez çûme ber dewarê wan lo. Ji ewî digot em kurmanc in, kurê digot em filan ne. Karapê digot na lo digot em kurmanc in. Karapê te rehê kurmanciyê dabû, Karapê te rehê kurdîtiya babû. Ewî kurê xwe re razî nedû digot no em em kurmanc in digot ez ne filan e. Qe filan jî dizanî xeber da. Nizanîbû. Erê xwedê heta kutasê paşê çend xeber hîn bûbû. Karapê te rehê xwe va, kilamê xwe va, derecê xwe da digot ez kurd im ne ne digot ez ermenî. Mamoste, nerîna fileya, nerîna Ermeniya li Ermenistanê li hember Karapet çawa bû? Çawa dikirin? Vay ewa dereca heleqetî Karapet hemberî em bêjin dereca Ermeniya qet tiştek heleqetî wî tune bûne. Çê nebûne. Aramê Tîgran dîsa heleqetî hebûne temana çûye lê xistiye gilî gotin geleka qedrî wî digirt çala min jî Ermenî gilî gotin lê ya Karapet nêzîkî derecê huneriyê yan heleqetî û teva Ermeniya çê nebûye. Ew tenê teva teva kurmancî. Ermeniya Ermeniya ji wî hez dikirin mamoste. Ermeniya ji xwe pakî nazî nedikirin. Ez wî xwe dayî. Çimka wî xwe nedixwest ke bikeve nava hevalê wan de. Nikaribû. Îna rehê wî de qebûl nedikirin. Disa em ê ji derece nava Kurda. Dawetê Kurda, em çûne em ê ji konserta me kara pê dibe telbîsê ciyê mayîn. Aksana em ê ji heleqetî û tema dereca Kurda. Dawetê Kurda de geleka gazî dikirê de dibirin dawetê wî dawetê wan şê dikir dineqişand bi kelamê xwe ve. Aksana kara pê dereca Kurdî Ermeniya de kêm Ermenî dibên şipûm kêm em ê ji heleqetî wî hebûne. Rehê wî de hebû kitaba kurmanca, dawetê kurmanca, meselê kurmanca, meselê Kurda ewan dereca pêk bîne. Mamoste ez dixwazim hinekî em behsa Radyoya Erîvanê bikin. Radyoya Erîvanê li Bakur cihek wênî pir taybet hebû. Yanî em hemû ez bawer im ên ku li Kurdistana Bakur mezin bûnin guhê wan bi taybet gelê me ya lê Serhedê guhê wan her timî ser Radyoya Erîvanê bûn. Ka kîjan stran bêj wê stranê bêje wê çi peyv hebe bi kurdî em bibêjin ji ber ku kurdî Teqez qedexe bû li Bakur. Îcar we kareke pir pîroz dikir di wê radyoyê de. Ez dixwazim hinekî tu behsa wê pêvajoyê bikê ya wê demê bikê. Radyoya Erîvanê radyoyek çawa bû, xebatên we çawa bû? We dizanîbû bandora wê gelek û xas ser Bakur heye? Em bêjin niha rast e em bêjin ew radyo ew radyo em bêjin Ermenistanê vebibû. Lê ew bin hukmê dereca dîsa Rûsyayê Moskvayê ça dibêje ew hîmê wê hebû. Heke em bêjin ewna ça dibêje Ermenî dibêje hova navorû mêr. Yanî em bêjin ewna di nava xwe de xweyî dikire ke em ça dibêje ew ê agîtatiya xwe û kilamê xwe û xeberdana xwe bimeşînin. Ewa taxmina min dîsa bin hukmê Moskvayê de bû. Ewa me ji Ermenî tenê nebûne ke rê dane me. Îca paşê jî çendek derbas bû, weke nizam kîjan TV bû, serokê me yê em bêjin Barzaniyê Nemir hate Ermenistanê, ewî jî em bêjin hingê taxminan saetek bû, paşê hingê ewî xeber da kirine saet nîvekî. Başqewan re Moskva re kî derê xeber da, ez wisa texmîn dikim. Paşê heleqetiyê Barzanî mezin nemirî ew wê derê nîv saet zêde kirin. Ha ew jî ew derece got eke radyoya Êrêvanê eke bêjin meselê rind çima guhdarî dike ew dike gereke wadê wî hindik e. Em heta 13 meriya wê derê me kar dikir. 13 meriya radyo saet nîvek. Îca bû saet nîvekî. Rojê saet û nîvekî. Erê rojê saet nîvekî. We dizanîbû li Bakur ew xas kes li we guhdarî dikin mamoste? Çawa nizam li name dihatin ew dihatin wana çawa dibêje temam êdî me fehm dikire ke em bêjin radyoya me em bêjin ew jî xwe re dereceke rind dimeşîne ke cuma guhdarî dike ciyê gelek ciya hebûn li helbet hemû ciya nedihatin meriyê sa eyan ew em bêjin name dişandin ew dişandin razîbûna xwe didan. Ew jî hebû. Mamoste em hinekî werin ser muzîkê jar. Strana ku besteya wê çêkiribû ku gotinê wê yê Memê Elyas bûn welatê me Kurdistan e û Eslika Qadir digot. Ez dixwazim hinekî serê stranê tu behs bikî. Welatê me Kurdistana ça em bêjin Memê Eylas xwe Rûsî xilas kiribû. Îja em diçûne mala wî kê derê ew kirê dima. Ew jî ka du salan radyoyê de kar kir. Birê xwe re bêje de ew Tosnê Reşît e. Tosnê Reşît jî ew jî nivîskar e, ew jî eyan e dereca mêrê Nûrê Polato ew jî Nûrê Polato jî sazbendiya bilind xilas kiriye li wekîlgere Hilmeta Mêra heye. Ew Akademiya Ermenistanê ya ça dibêje kar kir. Ewana em bêjin ez Tosnî Reşîd em diçûne cem Memê, Memê Eylas, em Memê ça dibêje me êvariyê xwe cewî derbas dikir, me xwe re xeber dida, ew dikir rojekî Memê got dereceka xwe cem me got min xeber nivîsîne were em bêjin em evê kilamê hazir kin aliyê xwe de bidine em bêjin dere pêşkêşî em bêjin Kurdistanê kin. Bira bizane ke em Kurdistanê hez dikin derecê Kurda re em ê ça dibêje firnaq bin. Me got were em hazir kin. Xulase manê em bêjin ev xeber nivîsîne min jî miqam cîwer kir ez jî hingê ew ê sazbendiyê hîm dibûm. Kursa sisya bûm ya çare bûm nizam. Aksine em bêjin ser hîmê wê min ew şagirtê xwe kî derê hevalê min yê em bêjin sazbendiyê em hîm didim aniya radyoyê. Rojekî Aslîka Qadir hat wê derê kompozîsya radyoyê me hazir dikir. Usta derecek wî min xwe re ew ê usta gere ginegin kilam got min dêne xwe dê dengê wî heye. Min dengê wî da cêribanê min dên dengê wî zaf zaf xweş diçê. Aşena min got kilamek cem me heye asir gere tu bêy em evê kilamê bina radyoyê hazir ke bina radyoyê. Aslik jî got were cem bavê min, bavê min îzin da ez ê bêm. Rastî mala xwedî bavê camêrekî zaf zane bû. Em hatine mala wan min got navê bavê Qadir bû. Min got apê Qadir ez dixwazim heke aslîkî bê kilamek heye em hazir kin ser navê Kurdistanê. Got Egîd birê min erê bira bê bira em jî çar bêje kilama xwe jî bêje. Xulasa îzna aslîkê dan. Min jî şagirtê hevalê xwe yî muzîkayê Alî Hatir em bêjin me radyoyê me cêriband cêriband aha kilama me derket. Ay kilama Kurdistanê wê cure se derket. Kilameke pir xweş mamoste. Erê xwedê. Dixwazim tiştekî guhdarî bikim mamoste. Notayê jî nivîstim niha notayê kitêba Zara de Ceme Elîxanê Memê kiriye, gazeta Riya Sezda de neşir kirine. Ew tima ew nota wa, xebera wa em bêjin tima nivîsiye xeber yekê ne, miqam yekê ye. Îja gelek ca jî hene mamosta dibêjin Eke eva kilama ji Îraqê tê nizam kî derê Kurd Ereb divê bira neçe min xwe xwe tu sîsta nebîstine. Eva xwestina me bîye me curê xwe aha hazir kiriye. Ava jî gelek jî di hene dibêjin na eva kilama nizam kî derê ya kî derê. Ê ez çi zanim ya kî derê heye dibe nêzîkî miqamê wan e çi ye. Lê me xwe xwe curê xwe hezkirina xwe bel Kurdistanê eva kilam hazir kiriye. Baş. Mamoste dixwazim me yekê tiştekî bêjî em guhdarî bikin. Ser çavê. Ji ber ku Pir ji te hez dikim. Ere ez zaf spas dikim. Fendariye. Da ez jî dî mezin bûme nexlî em bêje kêmasiyê min jî hene bila baxşîne çav. De aksana ez nazanim çi lêxim. Em nava Ermeniya de dijîn. Erê. Îja wê derê heye ke em bêjin wana cem xwe dilê yeman heye miqam dilê yeman komîtas nivîsiye. Îja wana dibêjin dilê min yeman. Ji ez ji cîha ata lê dixim ez dibêjim heke dilê min yeman aksen dilê min yeman ewa kurdî ye. Ev miqameke em jî ji rê ermeniye lêxim heke dilê yeman lêxim bira bizane ke em ça dibêje kurd teva ermeniya berê de jî ça dibêje heleqetî wan baş bûne bîna bira bûne bira ew heleqetî timê jî hebin. Ez ê ser xatirê wê derecê qeydekî ermenkî lê xim. Lê dilê min yeman ew êdî dereceke baş be. Baş. Dest xweş mamoste. Malê ava spas. Em xemgîn bûn hinekî. Nilaşîn eva na tenê nabe gere demayê hebe gere nizam her tişt ew ê komekdariyê wan kêlekî gere hebe ya da bi yekê hinekî pasîf dibe lê tişta nake. Na pir xweş mamoste. Ew jî bi wê xusûsiyeta xwe xweş e. Mamoste tu çend heb amûrên muzîkê dikarî lêxê perwerdehiya te Ser vê yekê em dikarin nekî sohbet bikin? Belê belê xebereke rind e. Ez çaxê çûme muzîkayê dereca xwendina muzîka hîn bûme ser alta em bêjin gaboy dibêjin. Gaboy ew sîmfonîk orkestrayê li dikeve. Sîmfonîk orkestrayê du gaboy rûdinên. Aha. Aksene gabo jî giranlê hêsa ye lê gaboy zaf çetin e. Hemû merî nikarin ser gamboyê hîme. Çunku gaboy mîna mîlê zirnê Ewî cire ewî mîlî dikî bêmena ew dikî. Lê kiranê tu min hazir e ew xwe re pif dikê de. Lê gabûy çetin e hemû merî nikarin ser gabûyê xilas kin. A min ser gabûyê xilas kir ewa alta gabûyê. Paşê meya fîqa zorine ewa em bêjin ew temam dereceyê em bêjin nava emrê min de min lêxistiye lêxistiye lêxistiye. Îca van pajatê jî besa xeberê ye ke ez nabêjim ez ê gel re lêxim lê ez xwe re dambûrê jî. Meriv çeke çi his kir wê lêxe. Ez radim şevê jî dambûrê jî dixim. Ez dambûrê jî pêca lê dixim. Dixwazim bêjim ser van çend meya, zurna, fîq, bilûr berên bilûrê lêxistiye. Bilûrê lêxistiye niha ez çima lê naxim. Heta ez niha lê dixim lêvê min xerab dibin. Yanê em bêjin yê bilûrê dixim gere tenê bilûrê xe. Bilûr 99 selef tenê zelûlî ye. Tenê selefek dikarî qeydê nêriya lê nêriyê te bilîze. Yanê em bêj bilûr tima zelûlî ye. Hela wextekî wextekî Kurdistanê de yanê em bêj Tirkiyeyê de ewa dereca bilûrê qedexe dikirin. Digot na bilûr gere lê nekeve. Çunku zelûlî ye. Çunku gele derece serê Kurd Kurdistanê yan Tirkiyeyê qewimîne Aksena bilûr gere lê nekeve. Ewa zaf zelûlî ye ke rihê cimatê xirab nebe, ber xwe nekevin yanî bilûr tenê zelûlî ye. 99 selef. Tenê selefek dikare em bêjin qeydê eşq lêxe ew nêriyê wî bilîze. Dixwazim bêjim weke ser van alta defê jî lê dixim elbe min nava emrê xwe da em bêjin daweta da def jî lê xistiye. Êdî çi bêjim çend alt malt wisa dikarim. Mamoste te xwendina xwe li Yerîvanê li xwendingeha Romanov Melikiyan. Romanos Melikiyan ay aferin. Romanos Melikiyan bihar bike ew ake konservatoryek ye. Ewa niha hemû merî nikarin wê derê bêne qebûlkirinê jî. Ana xortê min re hatiye Xwedê min re ji wî bike ewî wê derê dibêje ke mam kî derê hîn biye ger ez wira xilas kim. Wira jî xilas kiriye ewî gelek merîfet xilas kiriye gelek em bêjin Niha teva xorê Ermeniya, teva em ê tiştê profesyonel, tiştê klasîk ew nav wan de pêş de tê, gelek wî hez dikin. Dibêjin xwazî tu Ermenî bibî. Yani dibêjin marîfeta wî pir e. Îca ew dibêje ke Mam Egîd dibe ke te kî derê xilas kere ez wê derê gereke ez çûm hîn bûm komekdariya me dibe. Ez ça dibêje wê derê cem me kulfetek heye ew ji jêniya Qadir dibêjin. Komekdariya me her da ew hate qebûlkirinê. Îcar niha jî em bêjin niha ewa dibê heke tu çi xwarinê dixwî ez ê wê xwarinê bixwim. Ji ber dengê wî xweş e. Xortê me re nabere. Erê dengê wî zaf xweş e. Dengê wî akademîk çadê alt e yanê ewa daha hemû merî nikarê de bistrêsa. Esa em bêjin du qeydek got cem mamostê me wê derê em bêjin kilama got war bikî em bêjin gelek qebûl kirin got em dengê te pir me re lazim e gere tu jemek çûyînatina te hebe em gere te bînin. Ave xorta îsana îcar niha hatiye wê medelê dibêje heke tu çi tu dixwî ez jî wê bixwim. Baş baş. Di rêyeke rast tê. Erê Xwedê. Mamoste tu li Ermenistanê dijî îro. Jiyana Kurda ya Ermenistanê, taybet ya li ser hunerê em behsa wê dikin, çawa ye, di kîjan astê de ye? A niha cem dereca hunerê bona me derecê tu mecal tune ne. Heta rast bêjim. Mecal heke em bêjin her bêjin çend hev em bêjin niha tima bela bûn her kes çû welatekî her kes çû cukî em bêjin me yê sa em bêjin hunermendê marîfet ew. Niha tenê çend hev mane ana ji xwe re diçine daat maata ewa Varke derece mecalê hunerî tiştek jî wira bona me hebe tune. Na tune. Tune. Kêm e. Tekiliyê we. wek welat li Ermenistan bêtir bi kur heyî, bi Rûsyayê re? Ala wekîl Ermenî me re zaf em bêjin baş in, tu kesek me re tiştek nabêje, em ça dibêje tev ev biratî gelek hene, ewna dinivîsin, dibêje heke qurna dostiya me Ermeniya ça dibê Kurda qurna tê, gelek nivîskarê wan eyan gotine, ew jî pey diçin. Lê axîna miletê me kî derê herî temam welate dibê ax Kurdistan, ax Kurdistan. Ew derece heye, heye, divê em herin bira wê derê em şehîd bin jî yan bimirin jî bira tenê Kurdistan e. Ana xwestina miletê me, Kurdê me wê derê temam ew e. Mamoste rewşa muzîka Kurdî îro di çi astê de ye li gorî te? Eka em rast bêjin niha ber berê çend sal berê ez xwe çûme Ewropayê jî hemû ca jî ça dibê çûme geriya me heta em bêj Marselê çûme. Wê hînî ew dereceke esa hebû eke temam bi xîret em bêj rehê kurdîtiyê rehê cemetiyê ça dibêje ew şixulê hunerî dihate qedandinê de hemû ciya. Niha me ev tireke ji em bêjin Hunerê xwe dûr ketine tenê hunerê erebî dikine nav, tirkî dikine nav, îhan dikine nav. Eke ya me xwe bare. Hunerê me pere ji wê barê hêla me niqitek dilopek nedaye. Ew çend e miletê mayîn tê wê bara me karê dikevin em jî çi tiştê mayîn hildidin. Were em xwe bare xwe em xwe ji wê derê hildin. Rihê rihê miletî gere rihê miletî hinda neke rihê rihê te de hebe. Awa dereca me, dereca rihê awa du sê sal e ke ez ku de diçim pêm dibînim eke hinekî ha meriv tirê eke em bêjin ji rihê miletiya xwe, rihê huneriya miletiya xwe jî meriv tirê hêdî hêdî em bêjin hinekî paş de diçin. Rihê cimeta xwe ew cihê barê cimeta mayîn karê dikevin em ji wê derê tiştekî nikarin hildin. Çira rihê miletiya xwe derkevîn? Ew rih bila rihê te de be. Bi rihê te ça dibêje wê zarê pey me bên wê hildin wê bêjin wê pêş de here. Niha ke ew rih jî eke tune be êdî çi erebî be wê nizam rok be nizam îham be îham be. Niha nekî ber bi nebaşî diçe. Mamoste yanî ji rast ji aliyekî de em bêjin xwediyê me tune yanî wek dewlet dezgehê me tune zêde mixabin ew tune bijî ev tişta wê kêm bin. Lê li gel van yeka jî em bêjin di filmeke di ku li ser Îsa hatibû kişandin ez ne şaş bim li Amerîkayê dengê Erê erê ewa bêjin ser derê Mûsa pêxember. Îsa. Îsa pêxember e. Li ser wî filmek hatibû kişandin û muzîka te tê de heye. Erê ew min re em bêjin zanî Çawa çêbû mamoste vaya? Min re zanî kê ez ça dibêje silav hurmetê xwe em bêjin nivîskarê me yê marîfet wezîrê Eşo Brûselê niha ez gelek silav hurmetê xwe wê re dişînim çunku ewî em bêjin keda min derecê min temam ser min ev gazê nivîsî anî ber çava ez zaf spasiya we didim. Awî xwe min re got, got eke em bêjin ez çûme Brûselê jî na. Got eke em bêjin min eva dereceka ho em bêjin ji awa xwe televîzyona xwe pêva kir eke em bêjin meqamê te wê derê jî hebû. A niha meqamê min zanî kî derê jî heye. Çaxê şerê Rûs û Ermeniya bû, şerê Rûs û Ermeniya serê Rûs û ew e navê çi ye? Alman û Alman û Rûs. Çaxê Alman û Rûs. Îja çaxê cemata Rûsa em ê ji teva grûpek jî Ermenî nav dabûne ke çûn ketine Berlînê. Berlîn ça dibêje hildan yanê hildan perçek hildan. Wê derê Ermeniya koçerî lîst. Koçerî qeydê em ê cehma xwe cemata me berê de gotine koçerî koçerî koçerî. Ana ew miqam em bêjin koçerî lê xistin lîstin yanî em bêjin me em serketin me alt kir erê heta ew miqamê min ew lê dixin ew miqamê min neke lê dixin. Wê koçeriya Berlînê de çaxê Rûsa alt kir. Tê bîra min hatine cem me got koçerî cem we here ya kemnar got radyoya me da Êrêvanê. Got eke em bine me em me lazim e. Aja niha ez eke min ew derece dît eke ew miqamê ez lê dixim koçerî çaxê Almana alt kirin, Alman alt kirin ew miqama Ermeniya koçerî lîst. Ev dîsa miqamê min e. Ya me. Tê bîra te mamoste dikare lêxin wêna? Koçerî ew amê koçerî em ê çawa ewa ser zornê rind lê dikeve. Ew vî cûreyê. Aksene ewa koçerî te gote ke em bêjin ewa mesela kîno em bêjin Îsa da Mûsa da yan eke dîtine bihîstine. Lê wê derê Berlin jî altire sa miqamê min lê dixin. Wê derê jî heye. Klî ew e dixwazim bêjim gelek cûye dana xebatê da. Yanî li gel vê yekê em vê dixwazin bêjin ku Kurd bi rastî gelek tiştê baş çêkirine. Lê baş çêkirine ji wana jî çima wana hezar cure miqam kelam bihîstine. Lê dê nizanî ev hemberî wê derecê ew kirine wê derê. Lê esas gelek cûye ya min heye. Zan dana xebatê. Mamoste wextê me jî bi rastî zêde tune. Ez dixwazim çend tiştên taybet jî bipirsim. Yanî mesela di jiyana te de tiştê ku te dixwest bikî û nebû çêbû yanî yanî em bêjin di muzîkê de. Gilî ew e ke em bêjin heta niha tu mecalê eke ez bixwazim dereca huneriya de îlahî huneriya me kurda eke mecal hebana min ê gelo xwestina min min ê çêkira min ê kom çêkira min ê xor çêkira min ê nizam çi bikira bida kişî ay ewa marîfeta min. Ewa heke min çi kiriye ew cibona min zehf hindik e. Çunku em ê jî mecal tune bûne. Ay niha cem me mecal tune. Vira jî tune ne. Ka vira çi mecal hene? Gere resmî hebe, resmî. Ewa xebata te lê vira hene. Eke vira bes xeberê ez ba vira ba ma ez dibêjim eke birêz ça dibêje Osman Baydemîr vira ez teklîf kirim ku tu gereke bî em bê cem me ça dibêje Li Amedê bijî. Amed mala te ye were vî cure vê cem min jî soz da. Lê ji hate wê mederê heke em bêjin problemê min zehf xirab hatine çêkirinê ez êdî nayê gilî kirinê de. Yek pe yekê yek pe yekê heta roja îro. Ewan problema nehişt. Xwastiya min xwestina min ew bû ez bata me wira em bêjin vê vira em bêjin min kom çêkire yan em bê sazbendî bikire yan em bêjin dersdarî bikire. Ew awa hinekî bona min ça dibêje ew derece çênebû. Ew ma. Îcar di pêşerojê de mamoste tiştekî tu dixwazî bikî heye? Ez festîvala ew hatime çûme hatime çûme ew esa min re nebe ke ez bimînim. Dibe îro şûnda jî dibe kê zanî lev bê jî dibe bêm jî bimînim jî. Binêrin ka çawa. Xeyalê te çi mamoste? He? Xeyalê te çi? Xeyalê min ew e ke ça dibêje bi şikir êdî axta stûdya te heye, axta tiyatra te heye, axta nizam ez van dereca dibînim axta welatê me heye. Ez ê sifam dikim. Êdî çêbiye. Êdî çêbiye gere çêbe jî. Baş e mamoste. Zaf spas dikim. Bernama me ber bi dawî ve diçe. Kêmasiya min jî ez mêrê mezin dî mezin bûme xeberdana min derecê min heqa ew nînin lê hûn jî bibexşîne ke. Em rica dikim. Em hatina te pir kêfxweş bûn. Ser serê me ser çavê me hatiye. Programa we zaf şam e. Em ê dîsa bên Tirkî dibêjin bir gürende yoldaş, bir gürende yoldaş, iki gürende kardeş. Tînê Tirkî jî bûye. Em dixwazin bi muzîkekê biqedînin, bi berê meyê bi yê fîqê bi kîjanê dixwazin, yê darê bi çawa bi. Ez ê em ê zanî çi hurmeta min rahmetî Aramê Tîkran re heye. Anku em niha konservatorya jî gelek şixul dikin. Baş mamoste ez misada xwe ji temaşevanê me bixwazim. Kerem ke birê. Bi hatina te em pir kêfxweş bûn, serbilind bûn. Ser sera ser çava hatî mamoste dubare. Temaşevanê nêja di vê bernameya xwe de wek me di serî digot dengê me ya Egîdê Cimo fîqa wî em hêvî dikin hatibe heta dilê we. Heta bernameyekê din bimînin bi xêr û xweşiyê de bi xatirê we.